Dema rêxistina bi navê Dewleta Îslamî DAIŞ'ê havîna 2014 an bajarê Mûsil dagîr kirî, ji bilî kuştin û hewldanên ji navbirina kemaniyên olî û etnîkî li vî bajarê dîrokî yê pirrengî yên weke Êzidî, Krîstiyan, Kurd, Şebek û Turkmanan de belkî beşekê mezin yê dîroka zêdetirî 3000 salan ya vî bajarî hat ji navbirin. Berî dagîrkeriya DAIŞ'ê li Mûsil jiyaneka birayetî û bajêrvanî di navbera kemaniyên olî û etnîkî de serdest bû. Zanîngeha xwendin bi azadî dihatin berdewamkirin. Niha ji ber operasyonên rizgarkirina vî bajarê ji destê DAIŞ'ê her kes dixwaze xwe bigihîne cihekê tena û bi ewle. Şahidên bûyeran û kesên di serdema tehliya DAIŞ'ê de li Mûsil jiyane, bab, dayik û bira behsê arêşe û derdeseriyan dikin. المدرسة يدرسونهم منهج ال. Di xwendingehan de wan menhecê xwe yê DAIŞ dida xwendin, kuştin, çek, firoke û nizanim çi nîşa xwendkaran dida. Ev e karê wan bû. Me zarokên xwe bi paran dan xwendin. Pirtûk bi 25,000 dînaran, mûçeyê mamosta û xizmetkarên xwendingehê hemî li ser me bûn. Di şiyanên me de nebû em zarokên xwe bişînîn, ji ber vê yekê ev sê sal e bê xwendin mane. Bes DAIŞ'ê zarok didan xwendin, lê me nehinartin. Kesên qurtal bûyî heta ji xwe bawer nakin kanê çi sitem û zordarî bi ser wan de hatiye. من دخلت داعش. Dema DAIŞ hatî di Mûsil de ji bilî xelkê bajêrî biyanî digel xwe înan. Destpêkê me hizir nekir ewqas tawankarî hebit. Tirs û sehma me dîtî heta di filman jî de nebû. Kuştin li cadan û birsîkirin û her tiştekî dî. Ji tawanên DAIŞ'ê ne zarû, ne jin, ne fermanber û ne jî polîs rizgar nebûn. Kes û karên qurbaniyan li ser riya revê ji zordariya DAIŞ'ê di kamyonan de li ser riyan û li ber derê xîvetan çîrokên xwe yên bi êş vedigêrin. قتلوا اخوي اثنين شرطه قتلوهم حتى نسوان ويا داعش تشتغل. Du birayê min polîs kuştin. Heta jin jî li gel DAIŞ'ê kar dikin. Ew çepika bo wan lê didin. Jin tên serjêkirin. DAIŞ pîstirîn tişt ew ê bi navê Îslamê ne, lê ew ne Îslam in. Di xeyala xelkê bajarê Mûsil bajarê dîrokî de nebû ku rojekê bajêr û malên xwe bihêlin û ji ber kuştin û zordariyê birevin. Jin, zarok, pîr û kal di sermaya zivistanê de li jêr xîvetan dijîn û li benda destê harîkariyê ne kanê kî dê xêrekê li gel wan ketin.